Li herêmê çalakiyên 25 Mijdarê didomin. Li bajarê Heleb û Hesekê bi boneya 25 Mijdarê panelên diyalogê bi dirûşma Em bi hev re li dijî tundiyê civakeke demokratîk û komînal ava bikin hatin lidarxistin. Di panelan de hate gotin, ji bo avakirina Sûriyeyeke azad û demokratîk û ji bo Sûriye bibe nimûneya jiyana hevbeş divê tundiya li ser jinan were rakirin. Her wiha divê tevayî pêkhateyên Sûriyê ji cûreyên tundiya plankirî werin rizgarkirin. Îro jin di Sûriyê de hemî yanî tundî li ser jinê berdewam bû û me dît jî çawa ku îro jin di sahil de jin di Suweydeyê de hemî pêk hat ku îro wek jin yanî teerûdî tundiyê bîn herîmên dakirkeriyê teerûdî tundiyê dibin yanî tundî nesekiniye ev ku îro tê weta yanî Zihniyeta ku îro wek jin qebûl nakin, zihniyeta ku îro naxwazin jin xwedî rol bê û me em dibînin jî îro çawa di Sûriyê de di merheleya nû de yanê destûrê ku îro hatiye avakirin jin tê de nîn bû ku îro întîxabên ku îro çêbûne di Sûriyê de jin tê de tune bîn. Ew jî tê wate ku eqliyetê ku îro yanê jinê qebûl nakin. Ev hikûmeta Sûriyê bi vî rengê yanê. Jinê îqsa dike li hemî deverên yanê mecaletên jiyanê. Ji ber wê jî yanê wek rola mêr jî yanê em kanin bêjin îro rola mêl jî ji ber jin û mêr hevdu temam dikin yanê îro rola mêr jî gerek hebe di vê panelê de tê nîqaşkirin îro hew kanibe jî yanê bi hev re wek jin wek mêr kanibin tundiyê rabikin û em kanibin civakekî demokratî komunelî em ava bikin yanê. Nerînên jina ji jinên ku xebata jinê de kar dikin, her ehzab, her kes di vir de nerînê van jina ku em bigihên biryarekê ku em tundiya li ser jin tune bikin. Ji xwe tundî pir li ser jinê, adat û teqalîdên giran, siyasetên qirêj ê dewletan wek ku em zanin tunekirina jinê li ser destê van tiştana bû. Ji ber vî hayî em dijî vî hawî derdikevin û em digihên sîxetekê ku em her jinekê.